Hûn dibihîzin bînerên hêja ku dewleta Tirk di vê dema dawiyê de êdî gefên tûj û rasterast li dijî Bakur û Rojhilatî Sûriyê dixwin. Herî dawî Dewlet Bahçelî Serokê MHP û him jî berdevkê AKP'ê ev gef li dijî vê deverê xwarin. Wekî bersiva fermî a yekem ji hêla Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed ve hate dayîn. Îlham Ehmed dibêje ku ev zimanê tûj û gefên ku li dijî herêmê tên xwarin li şûna çareseriyê dê şerekî navxweyî yê mezin bi xwe re bîne. Îlham Ehmed hişyariyê dide ku eger ev siyaseta han a ku qala wê dikin eger pêk were dê ne tenê xelkên Sûrî dê xelkên tevahiya herêmê zirarê bibînin û şerekî navxweyî yê mezin li vê derê rû bide. İlham Ehmed ji malpera Nûmedya 24 re qala gefên Serokê MHP'ê Dewlet Bahçelî kir û got ku ev daxuyaniyên dawiyê li şûna çareseriyê, metirsiya şerekî navxweyî û kaosê li tevahiya axa Sûriyê bi xwe re tîne û ev yek ne li gorî bercewendiyê tu kesî ye. Her wekî bersiv da îdiayên li dijî Qesedê û Rêveberiya Xweser û diyar kir ku di her daxuyaniyeke rayedarên Tirkiyê de wan bi parçekirina Sûriyê tawanbar dikin. Lê di rastiyê de ew wekî Rêveberiya Xweser ji her kesî bêtir yekîtiya Sûriyê diparêzin. Îlham Ehmed eşkere kir ku tevî hîna encamek diyar ji danûstandinên bi Şamê re derneketiye, lê hîna jî ev danûstandin berdewam dikin û mizgîniya çareseriyeke siyasî didin. Eger ku danûstandin bi ser bikevin wê aramiyeke domdar bi xwe re bîne. Îlham Ehmed destnîşan kir ku eger ku îro ew dikarin bi Şamê re bidin û bistînin, ev yek encama yekser a pêvajoya li Tirkiyê ye. Çimkî ew ne tenê ji bo Tirkiyê lê belê ji bo tevahiya gelê Sûriyê jî girîng e. Di hevpeyvîna xwe de peyam da hêzên navneteweyî got ku vîna gelê Sûriyê ji bo çareseriya siyasî dê diyarker be. Lê belê divê aliyên derve jî rola xwe ya avaker bilîzin û piştgiriyê bidin aştiyê. Çimkî berovajî vê yekê wê şer li tevahiya Sûriyê belav bibe.